Mehmet Ali Ateş'in programına katıldık. Eywa na rast rast. Erê baş e baş e. Kalkê me û bavê Ya Allah ya Hazani Celle Celaluhu. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhissalatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sahabiyên wî ku di rêya Allah Teala da cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û biranê ja, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavan hatin, ya ehlen ve sehlen. Û van hevalê ku selam dana min ji wan re dibê wa aleykumesselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelê temaşevana bi xêra xwe me bişopênin. Taqîbatekê taqîbatekê li me bikin. Ev hesabê me nû me bişopênin bila xêra we bê gelê temaşevana. Suretê Ali İmran ayeta 187. Rabbê alemê çi emir dike? Veya Muhammed vê ji bibîr bêne. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz axazallahu dema ku Allah Teala girt misaqellezine utul kitaba. Wadê got soz û peyman stand ji wayê xwedî kîtab. Allah Teala ji wayê xwedî kîtab ra yanî ji va filo û Yehûdiya ra ehd û peymanek bi warek soz ji wa girt. Got çi? Letubeyyinunnehu linnasî. Got muheqeq hûn ê vê kîtabê ji însanan re beyan bikin wela tektumunehu hûn ê neveşêrin. Yanî ev Tewrata ku min şiyandî ji we re, hûn ê ji însanan re beyan bikin û neveşêrin. Ev Încîla ku min şiyandiya, hûn ê ji însanan re beyan bikin û naveşêrin. Lê wa çi kir? Vanê xwedî kîtab, vanê ku me kîtab dabû wan, va filo û Yehûdiya, alimê filo û Yehûdiya çi kir? Fenebezûhu wera'a zuhûrihim. Ew kîtab avêtine bi şûn xwe ve. Kîtab avêtine bi şûn xwe ve yanî pê emel nekirin. Ayetê wê beyan nekirin. Weşterû bîhi semenen qelîla û pereyekî hindik ji xwe re pê kirîn. Febî'se ma yeşterûn. Ew tişta ku pê kirîna ayetê Allah Teala firotina ew tiştekî pîs e. Ew çi bû van alimê Yehûdiya û filaha? Ew ayetên di Tewrat û Încîlê de ku wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhîsselatu weselam digot, ji miletê xwe re netanîne ser ziman. Ji miletê xwe diveşartin, ji miletê xwe diveşartin. Êdî Allah Teala got we kîtaba min avête bi şûn xwe ve. Wextê ku te pê emel nekir, te veşart weke te Quran avêt pê bi şûn xwe ve. Naxwe alimê Îslamê jî wadê ku ayetê Allah Teala neyêne ser ziman, veşêrin, bifiroşin, ew jî mana wê ew e ku wê kîtabê Quranê tabêjin bi şûn xwe ve. Demêzena em miletê Rojhilata Navîn welatê Mislimana ev 150 sala zêdetir e ku qanûna Îslamê ev kîtaba Allah Teala bi şûn xwe ve avêtina yanî hakimiyeta Allah Teala îptal kirina, qanûna Allah Teala îptal kirina û çûna qanûnê beşerî ji Ewropayê, ji Fransayê layîqlik û demokrasî anîna. Me de kes behsa vê nake. Va rojê ha li mekteba Antalya wa zarokê mektebê bi topê lîstin, Quran kirine weke topê pihîn mehîn lê xistin. Ya dibê çima va zaroka pihîn li Quranê xistiye? Tamam ev ya ne tiştekî tê werê qebûlkirin. Ev ya tiştekî pîs e, xirab e. Lê belê divê ku em li ser bisekinin evan zarwa çawa hatine wê derecê ku rehet rehet va pehîna li Quranê bidin. Ya wadê ku Quran hukmê wê were betalkirin, Quran ne hakim bê, qanûnê beşerî bin û mekteb mekteb jî eğîtîma Îslamê û Quranê nedê, eğîtîma li gorî qanûnê beşerî bidê, helbet normal e yanî va zaroka di mektebeka hal û de mezin bibin normal e yanî vî tiştî bikin. Yanî. Em nav hevalê wanê. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون حسêb neke kî ku Allah Teala yî gafil e ji tiştê ku zalim dikin. İnnemâ yuaxiruhum li yewmin teşxesu fîhil absar. Allah Teala wa texîr dike Ji rojeke wilo re got çav jê bitirsin. Yanî Allah Teala wa dihênê li benda rojeke wilo. Êdî va qanûnê beşerî got layîqlik û demokrasî anîna û qanûnê Allah Teala îptal kirina Allah Teala wa dihêlê ji rojeke giran re. Menê menê. Şerîf çû. Çima çû ya? Enes bila werê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Van hevalê ku diyarî dişêne di mala wê jî ava heval. Pazarciyê Midyatê ser çavan hatî ehlen ve sehlen. Hevalê Enes Keremka. Enes nehat min qemere ji te re şend. Merdo werê. Çima kes nayê weşanê? Heyra înterneta me zeîf e îşev nizam bela çi ye. Înternete bêxêr e. Ew ê çawa çêbe ya? Ev ni'metê Allah Teala ne heyra. Wa ma bîkum min ni'metin fe min Allahi. Allah Teala bê ev qa ni'metê ku destê we de ne ê Allah Teala ne. Ev înternet ni'meteke Allah Teala ye tamam. Ne malê kesî ye. Tiştê li ser erda Allah Teala hemû yê Allah Teala ne. Tamam kafira jî çêkir bidî sê Allah Teala ye. Ma Allah Teala negotiya sinatê ku kafir çêkin ne rajnê de ne şixulînin. Allah Teala wilo negotiya. Erê wallah ez bi qurbana Allah Teala bim. Ez bi qurbana dînê Allah Teala bim. Hevalê Muhammed Seîd. Selam aleykum Seyda Qot be. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Xwedê ji te razî be. Tece Seyda. Seyda min sorwa mava. Ave ku yaziye de xeber etkin sozda Müslümanın û kurmancın û ji te re sixêfa dikin ne ji te tenê re ji gelek melayê ku em li wa teqîb bikin ku li wa sixêfa ji wa re dikin. Weke va Êzîdî ji wa çêtir in ne çêtir in. Ya venga Muslumanekî ku gunehkar bê dîsa çiqa gunehkar jî bê ji kafirekî çêtir e. Lê yanî hal em karin bêjin heyra em ê bê kafir neyartiyê bikin normal e. Lê ev ê ku goyet bê ez musluman im ew ê ku goyet bê ez musluman im ew çima neyartiyê dike hayda ev ecêb û xerîb e. Seyda mesele ev tên ku pirsê xwe ma niha ez ê bê daweke te dibêje hineka bi zorê were ser TikToka min min taqîb ke min bermiş ke tu nabêjê. Tu ji bonî Xwedê tu ji bonî Xwedê we azad kê li vê derê tên xeberê kufrî xeberê pîsî dibêjin axlebê wa jî sozde musluman in bak sozde musluman in. Însan çi bê di nava wî de bîr û baweriya wî de çi bê wê derdixê derve. A dibêjim ev heqîqet li zora wa diçê. Ya wan gava te behsa gunehê tarîkusalata kir, însanê tarîkusalatî wê ji te aciz bin. Tu behsa gunehê eraq û îçkiyê bike, însanê eraqvexwar û eraqfiroş wê ji te aciz bibin. Tu behsa deyûzî û bênamûsiyê bike, zilamê bênamûs û deyûz wê ji te aciz bibin. Tu behsa rotbûn û tazîbûnê bike, pîrekê rot û tazî wê ji te aciz bin. Yanî tu behsa layîqliqê û demokrasiyê bikê wê evan însanê ku pey layîqliq û demokrasiyê xwediyê va partî, orgût û dewleta wê ji te aciz bibin. Werhasî tu nikarî însana ji xwe razî bikê. Êdî divê ku em Allah Teala ji xwe razî bikin kî dixeydê bila bixeydê. Erê wala Xuda xêra te cê binivîse Seyda û Xwedê xêra wî Luqmana wê ku ji Colemêrgê jî îro bi te re ştexilî û ku dua ji te re kirî Xwedê xêra wî jî cê binivîse. Gerçekten tu ji bonî Xwedê tu ji bonî Xwedê li vê derê dersê xwe bêjê tu Qur'ana Kerîm çî bêjê tu wê dibêjê rehme li dê û bavê te û bi xatirê te Seydayê min. Ser çavê min ehlen we sehlen. Ev dinya tu Însanê tê de ji xwe razî bike. Êdî em ê Allah Teala bila gaye û armanca me razîkirina Allah Teala bê. Êdî kî dixeydê bila bixeydê. Dinya alem. Dibê neyarê te neyarê te ya. Nikane ti tiştî ji te bikin tê bimrê. Taliya talî tê bimrê tê ji wê eziyet û îşkenca wa tê xilas bibê. Û gava Allah Teala nexwazê wê îşkencê jî nikarin. Lê ka êdî cehenem wê çilo tê xwe jê xilas kê ê. A li vê dinyayê tu bimirê tê jî eziyet û îşkence û nexweşiya vê dinyayê tê xilas bê tamam. Ê êdî gote herê cehenemê ev kafir wê çilo wê kafir wê çilo ji cehenemê xilas bin. Ê ne mirin nîne di cehenemê de ku jê xilas bibin. Anê avan Kurdê me ê goyê xwe bi Kurdîtiyê digirin. Dibê em HDP'lî ne, em Kurd in, em nizam çi ne û her tim behsa Kurd û Kurdistaniyê dikin. Dibê qey yanî ji me pê ve kes nîne Kurd. Kurdîtiyê ji xwe tenê re. Weke zemanekî orgutek derket bi navê Hizbullahî ê got ne ji wa vana wa misliman hesêb nedikirin, digot hûn ne misliman in. Ev jî dibê ê got hûn ne ji partiya me bin û ne kurd in. Xwe tenê dikine kurd. Têna xwe bidiyê de devê wa wilo genî û çepel û êdî her tim behsa namûs û şerefê dikin, behsa mafê jinê û heqê pîreka dikin. Ya piçekî saygî û hurmeta wa, rêz û îhtîrama wa, qedr û qîmet we dabane pîrekê we ev xeberê pîs û fehş û çepel we nedikirin. Tu dimêzênê gava ez behsa wa partiyê wa dikim ê dewletê jî wê kurda jî behsa layîqliqê û demokrasiyê dikim. Ha êdî li zora wa diçê radibin xeberê pîs dibêjin. Xeberine pîs dibêjin. Ha nexwe eynî ferqa we û DAIŞ'ê jî ev nema. Ferqa we û DAIŞ'ê jî ev nema. Îro ev xeber ji destê we tên mezin hûn xebera dikin. Siba îmkanatê weke DAIŞ'ê bikevine destê we de hûn ê ji DAIŞ'ê xirabtir bikin. Û êdî hûn ê hema hûn ê rabin rûn hûn ê behsa mafê jinê bikin heqê jinê bikin ya hûn fedî nakin. Hûn wa xeberê pîs hûn dibêjin. Ya ku piçekî hurmeta we û saygiya we ji pîreka re hebane we ev xeberê pîs we nedikir. Ma hûn nabê xweyê me hene, keçê me hene, xaltîkê me hene. Ya hema ji xweyê xwe û keçê xwe fedî bikin ya. Wana ew xweyê we jî û pîrekê we jî va gotina guhdarî dikin. Ya hûn ji fedî nakin hûn behsa ewretê jin û mêr dikin ya. Kavê Midyatî ka bila were bazaro. Bazarvanê Midyatî. Bazarvanê Midyatî min qemera şem çênebû. Peve nehate girêdan. Mezana nayên ha ez dişênim ev didone ez dişênim nayên. Çima nayên? Ya ji pirsgirêk ji kabila Mehmed werê. Ha mezin e. Tên û diçin. Yani gelo pirsgirêk ji telefona min e. Bazarciyê min diyatî min şiyan çênebû. Razê dîse pê bawerim. Hidayet Tolabî aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Ser çavan hatî. Merhaba Seyda. Merhaba ser çavan ehlen ve sehlen. Keyf halê te çawa ye Seyda? Baş e selametiya Xwedê ji wazê min baş. Sanki tu batiliye Seyda. Na baş e elhamdülillah niha zî baş. Keyfa we halê we. Baş e Xwedê ji te razî be. Kî dire dibîne? El Xelîl ama. Ha Xelîl ser çava. Ewla mî li Batmanê digerin sîn. Ser çava re. Hayır bu azad ke keyfa me tê sîn. Baş e. Ya Seyda Kerem ke pirsê te hene? Walla pirseke me hebû. Mesela em Batmanê ne. Ev maşallah û bi camiyê va camiyê mezin çê dikin va camiyê bi trilyona lê xerc dikin mesrefa dikin û cimeet tinin seyda. Yani tu ji vê re çi dibêje seyda? E vallahi mazê çi bêjim. Bi trilyona van mehla me di camiye mezin çêkirî em çar ixtiyar têne camî. Çar ixtiyar. Ew jî yani meril bir wî mesrefî dikeve. Erê wala û düğün salonî û qahwe û kafeterya û dîskotê û bar û pavyon û a tije ne wilo. Wala cî dua ditin. Cî dua de tune û camî vir tu vale ne. Camî vale ne. Ekam çav kun inna lillah ve inna ileyhi raciun. Ev jî musîbeteka. Ya wate got devlet ne devleta İslamî bê. Devlet ne devleta İslamî bê. Wê halo netice ev e normal e. Yani gencin tev ne mêj ne ne heya dînê wa heye ne helal ne haram. Yani merib üzülmüştü mesela. Yani merib üzülmüştü be. Cab camiye bir trilyona caş xelkê dikirin. Yani wê carê malekî digo hawiza çêkin xêrtirê camiyê. Xek dixenqin hawiza çêkin wa biedne sobeberiyê xêrtir e. Wê carê malekî digo. Bila camî jî hebin. Ya bila camî jî hebin. Bila camî bore Bele kerem kan. Seyda te çi dikî merhaba şeva abi min xweş. Merhaba ser çavan sen. Seyda min pirsiş te bike ev TikTokê de êkê kurek ev zarûşkî de xwe derxiste Seyda. Aqlê me jê nagirit. Hadi bixatirê te Seyda şeva min xweş. Ser çavan. Bir del mej em meja serê sibê cana Seyda li meriv diçe meriv çi bike baş e ya. Wala tu çike zû raza zû raza. E wala bi zû wala bi zû ranazê. û saeta xwe eyar ke. Ha midyat pazar. Ava min dîsa ji te re şiyan tu nehatî ya pirsgirêkek heye ya. E dadê Seyda şeva te min xweş. Oğur be ser çavan. Selam aleyk. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda tu çawa ez benî? Başın can sağ aman başın. Eyvallah. Xwedê başiyê bide, Xwedê ji te razî be mala te ava. Seyda, dengê min tê? Erê erê. Dost Seyda, yani keyfa me geliş we'dê te re tê, malbat ile seyr kin, em seyr kî. Em geliş te razî ne yani. Allah ji we razî be. Xwedê Teala me tev de hidayet ke inşallah. Eyvallah. Lê tu zanî, tu zanî dengê min tê? Erê erê. Keyfa me keyfa me tê ne? Ya ne kadar çizvan insan arabacım ya. Havale Şerif. Havale Şerif. Hamid. Ya merhaba. Vay merhaba ve selam. Ha, çima çu ya? Şerif, tu çima çu? Hamid. Hamid çima nay? Ka dilbirin wala. Hayra wala kamera dişenim nay. Kes nabet ya, ew nay. Alo, Seyda. Nabet. Bele. Ka em Brahim em midyat pazarcı bena. Ne senim nay. Sen abi nay giredan. Ab dicarın as kamerayı. Seyda çitki. Ola bacım can sabit çitke. Vallahi sahibi تزاني سيدا خدي وكيلة أو دو صالة هم فيسبوك قيدا هم تي في تريدا أنت تعقيب كم Wa dîsa şiyandiye, dîsa şiyandiye. رجع مكو Başa. مكو زي بردك يشتكم Bejan. يا از نها از شو سر بيجم از دير هيا دير لها Ee, نعما ويدا زينك هيا ee. Ew zî çima mesela wî zamanî yekî çû ew zî terjand alnama wî çi bû? Hal wê ji wa bipirse ma ne tiştê dînê İslamê ye here wa ji wa fila bipirse bê ma çima hûn wî zingilî dixin ji wa bipirse. Na, tamam. Tamam. Tiştê İslamê ji min bipirse. Min got tiştê İslamê ji min bipirse çima tu tiştê fila ji min dipirsî. Korona ew jî eyne mesê çima nixwin malane û çim ban didin. Ê xel bije vê hem malane. Tamam Mehmet. Ma wê çiye te re? Ê qet hew ne seyîdin û ne malane mesela hûn ban didin xelk bêjê wala wê hem mala ban da ez jî wê pirsê ji te dikim ez bêjim alnama wê çiye ew wî zamanî wa çi dikir. Kaka tiştê filan ji min nepirse. Her tiştê filan ji me re ne lazim e. Tiştê İslamê Hemîd Hemîd bira got dîrmê seyda tiştê Musulmantiyê dibêje qebûl nabe vêce goyê filatiyê bêje hê çi jêkin. Boy xwe Bira bira ne Ka- ew jî ez bêjim te çi Niha em bijin Seyîda demek xwandiye û zanê çita. Ya Hemid kuro Hemid şeş kuzi hemî feqîro ka min diyat pazarcı sibêna Hemid Yani amele hat û çû. Me nedît têv diçê. Yani ew çima pirsgirêk wê telefona wî daye. Evalo tiliya xwe li weşanê xin ji ber ku li weşanê naxin tiliya xwe ji ber wê yekê Hani ka teliya xwe lê dinê ya gelê temaşevanan dayî de teliya xwe lê. Tiliya xwe li weşanê xin gon lê naxin ji ber wê yekê li Teliya xwe lê xin no Seyîda. Deqena Ora pere nayên lo perê çi lo. Ê arê bila pere werin îdî yanî çi bû? Em beheta. Hemî dengê te kêm tê ha. Seyda ka medya ka ka pere pere ji ku dê tên? Tu teliya xwe lêxê ma pere tên. Medya pazar ji bira ku cakê dî bişiyêna moderator kes te navêje wer ne ji moderator ez ji ber ku tiliya xwe weşanê naxin ji bo wilo. Ka cakê seyda şiyandiye ka xêra xwe cakê dî bêne wî camêrî. Malam. Tamam sen. Az boşana zindî de ka kerem ke bêjin. Çi? Ha bêje bêje. Hayda ev çima çi dîse yaw? Ha bêje. Moderator moderator kes vê dinîne kî? Moderator kîr vir ez meyzênim? Allah Allah, du moderator tenê li vir in, du moderator tenê raw ji wan navêjin kesekî. Ya dengê te naçê ka bêje dengê te tê min tenê. Midyat Midyat bira ku zanê çawa bike Midyat pazarcılar. Ka carekê ji ji canliyê derkeve û dîsa vegere. Carekê canliyê derkeve dîsa vegere. Carekê hemî jî wilo bû. Heval not li nav xwe li weşanê xin ji kerema xwe re da ji bo ku çîk zêde bin. Anê. Ka sabır bika. Ya sabır tu heftî ke tu şinabê ka ana Alê ber midyat pazarcısı. Bêna wê tenga aciz bûye ka hele bila Hatice. Bila Hej boy te zanim. Derbas bibe bila dilê wê re. Bila Midyat pazarcı labim derkeve û careke dî were bi xêra xwe. Seyda çi tiştê Müslümandiyê safî kirin behsa pirsê filatiyê jî dikin. Ê Mesîhiyê jî dikin. Ha. Tamam bitiya. Seyda bece midyat pazar jert kayin ha bigirê. Anê. Ma newla Abdülaziz abim. Hamid. Seyda. Rüzgar, deqe gibi telefonê dişalê. Ka seyda midyat pazarcılar jî bêce bîne ew jî çêbê. Deqe gibi telefonê dişalê ka ku deqekî. Ba telefona Kuro çê nabe. Jinik divê gol mala mêrê xwe bê. Ew çi hero hero li mala bavê xwe. Wekî guhê li mala bavê xwe bê bila ne zewicî bana. Bila li mala bavê xwe bana. Ha got piştî ku mêr dikin îdî mala bavê we baş şîrîn dibê. Heta nezewicî nedibê xwedî mêr xwe yî mêr ema mêrekî xwe kirvana. Kes nayê me naxwazê û qismetê me hatiye girtin û nizam çi û ka mala nivişteke me çêka û bila qismetê keça me vebê keça me mêr bike got îdî mêr dike hero îdî li mala mêrê xwe nasekine hero li mala bavê xwe ya. Ê naxwe tu nezewicî vana li mala bavê xwe ba. Bûrbey Bûrbey erê keko ez im. Ew ez im. Piçikî zer û xweşikiriya me ew ez im. Te got ken te got ji bo min te got çok bilmiş. Ê ê sen koş o zaman. Ana bêna wê teng bila herê mala bavê xwe. Bila dilê xwe rehet ke. Allah. Aleyküm selam bra. Tamam min diyat pazar ji bra got tamam. Bi telefona xwe xilas. Ya wextê ku qîma xwe bi te nayênî korîma wê kirî dev jê berde û xilas. Selam aleyküm. Ha vê neqlê çê wet ser çava telefonê diştaxilê. Burberî brako Deqekê min diyat brako bere tevna xwe dawa berdanê bikê zêrê wê nedî de. Wate got ew dawa berdanê bikê zêrê wê nedî de. Xêr hatin careke dî. Na hingî zêr ne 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 heqê ne heqê wê ne heqê te. Burberî em çawa bikin. Tu wê berdê zêr hemû jêr ne. Xwedê em çawa illa billah berda. Ana got te zulm kir bê lê tu neheqiyê lê dikey gelo tu zulmê û neheqiyê lê dikey. Şart sağlık û sıhhat lo tiştî boş. Dünya boştur lo. Na na çê nabe o ê guhalo bikê ji xwe ji ber te baz dê. Midiyat çima diketî keko? Ez neket bavê zêvê iştixaliya omo. Ma hevaltî ji te re şiyeka tî ji min re bişîne. Wala wê rojê min vîdeoyeke te mîza ji kena pê ketim xwe di vîdeoya awa ku zarok hunda bûbû. Abi videom hemû xwe tine. Videom hemû kemin. Ê ku videom min mezêne derd û sıkıntıyê xwe ji bîr dikê. Erê bi xwe devî midyat pazarcılar hevano bişopîn wî taqîb bikin. Ew poşman nabin. Xwedê TikTokê de en yê kerem ke. Bûrberî bira te got ji be me hîndiya min got Xwedê Teala elhamdulillah em çilo dabin şikir jê re lo saxlik ser her tiştî re ya. Ê da Allah Teala huzûr û xweşiyê têxê nava we de kam bê çi. Te got kuja Ya xêr kîjan wê xwe Teala wê bike nesîb ji we re. Ya tu jî exlaqê xwe xweş ke jê re. Pê de nexeyda lê nexe gotin gotinê nexwe jê re nebêje li erza wê neda. Qirkedî midyat pazarcılar bişopîn hevalo taqîb bikin. Hûn poşman nabin ha. Erê jina xwe re qenc be, jina xwe re baş be. Û ka hela niha dengê xwe neke xwe kerka. Bêhna wê teng be ço mala bavê xwe bila hinekî bêhna xwe fereh kê. Seyda bila tev ji berdi Seyda. Erzanî wer virdanî nekda dara wiyanî meçû malê hecî qedriyanî. Xwedê îşê feqîrê Seyda zor e. Xwedê jê Xwedê jê razî be, Xwedê sebrê bidî dem. Ya dê belaş. Kuro wê rojê yekî suretêm yekî suretêm de nabû Seyda wê ew ez im. Suretêm hat kete vir de vê Seyda digo kekê dilbirîn kerem ka û wî jî reqs û govend û tişta çep û fehş û gotin Seyda jî wî nakê ez im. Vê goya goya tu çi dibêjî Elîm got wala ne ez im. Got navê got navê suretêm dizî bû ser navê me. Dilbirîn navê tu ji ku ya bê? Em ez midya dîma. Ser çava tu midyadê dirûnî. Erê ez midya dîma. Hamid te çi gotiye keko dün hoca tut karpuz yiyordu hamile kadın bakıyordu ona. Xwedê keko Mukremî bû kî baş kizem av. Dilbeyna be. Ha be kerem ka. Ev mesela Mikremîn em egemê bijî Seyda ya. Corona na jî nebêj tu bêjê te jê avêje ji te re bêj maye te jî ayînê avêjî. Ez niha de ji te re bêjim. Seyda min Yani bu jî bi min dikê. Çawa kekê midiyat? Bugol anê muşê bi min dikê. Telefonu. Alê Seyda çawa selam aleykum. Aleyküm selam. Baş inşallah. Tevla xwe yek tiştanê. Seyda tu telefonê tiştaxlê hî. Ha telefonê tiştaxlê. Kekê Hemîd Seyda ma tu çêvêjî şitxilî Seyda. Ahmet Ahmet çalış sıxif alaka bira sıxif alaka. Sıxif yakışmış insana nabi. Yakışmış İslam'a hiç nabi. Xebera nekin. Tilaqul Havano tilaqul weşanê xin tilaqul weşanê xin. Yani nego nego ji ber Seyda jî bêjim kî bin yani kî jî bê xebera nek nekefî. Web Xwedê kekê min diya di pazar jî Xwedê qirka min ziwa bû her yayna ku ez çimê de em bêjin jî lê dûrî û hinek ewlo fehş hena çi terbiye dîtina em nizanim Xwedê xebera dikin. Yani ez halê fikirim ez halê fikirim yani belki ez xelet jî bim yani ji her keşî ji ber kes qusûra min vir de neeşêne 191 însan vir de ya însanekî ku xebera bike be pêşî Ya hava zanê ama ne hewce çîrokê dû dirêj bikê. İcam nake. Fikirê. Dengê te xweş nehat wala Seyda. Hemîd yanî keko kê şebeş dixwar min fêm nekir yanî şebeş kê dixwar? Ya bi camêrkî şebeş dixwar û yeka bi halkî lê mezandiye. Ez bi wilo dibêjim. Aha. Goxey Xwedê ji kuzem ev çi çima pirsa? Te got Ez karim bipirsim? Wa dir binavi. Ha kekê ha kerem kebrêm. Te got baş taxa işku Ya kanka yok bidim. Wala ana veya go. Erê ew ev ştegal. Veya go jina te jî şixulê hat burada xeta xeta we kiriye. Tu vaş taxa ya şku dî ya tu vaş ku peyda kî. Ka go bi şixulê sibê heta êvarê herê tekstîla bi şixulê herê nizam kûdê îş û kar bikê. Ew pîrek xêrê Xaldî. Mêrkê wê xêrê jê nake. Ew kêrî mala xwe nayê na pîreka ku sibê heta êvarî di tekstîla de bişuxilê bi kêrî jinîtiyê nayê, bi kêrî dayîtiyê nayê, bi kêrî xanimtiya mala xwe nayê. Çê nabê bila li malika xwe rûnê. We xeta kir we we got bila bişuxilê ê ku pere ketine berîka wê de û sibê heta êvarî Dengê te nayê de. Ê ji xwe wê ji mala xwe sar bibê wê ji mêrê xwe sar bibê. Çi dengê min? Deqik bîna xwe fereke xaltika Eyşanê pera derxe meydanê neçe dikanê werne pazarê. Arzanî xwe vir danî Tamam tamam ya wê ji îş der bila neşixulê. Ha mal Abdullah xwe yani Wallah ev gotin xweş in. Gotinên vîdeoyê min zaf xwe spehîne. Niha belkî te dîtibin. Min gelek min hemû ga dîtin. Heciye emanetê qenciyê. Heciye emanetê qenciyê. Cakê min bakir min acî pazarê Ya wana ka sabır bika. Çend heb ma we ti camêr nabêtine dorê. Rî spî ne we, nas ne we, qirba ne we, hinek mala, hinek seyda we we neşiyandin, we nekirine dewrê de. Were belaş ya dê belaş. Ez pazarê bezê dîsa firaq re belaş idim. Tu niha li pazarê yî? Nabê malê ne ma mêvara jî bi şoxla çawa çêbû. Ê qewet be ji te re. Ji te razî be rehmetî be. Cakê pazarê bi goxa dike Eyşanê Cakê pazarê bi goxa dike Eyşanê va pera derxe meydanê besere dikanê were bazarê çima pîreke ji ve nehtim got tu ji ku danî navê min Eyşanê ya. Gotê got ciya mere îşê xwe wela te nas nakim got na tu zanî bê perêm di ku de ne. Gotê hadê wela te nas nakim ya. Kede berda heta rê me bela xwe jê vekiriye. Seyda Seyda ne guneh e yani de noka naxwe walla guneh e. Ya Rabbi ya ilahi. Hevalê moderator Hatice ji kerema xwe re çavê li ekranê bî. Çavê li ekranê bî. Arif Xwedê xalê bela Xweşkatî hera. Çend heb însanê dî jî wekî hinekî ecele neke. Bila hinekî hîç xwe kerke. Ya dê va ya dê. Avano xêra xwe gom takip Kam ji te re diyarî bişên kekî pazar çire. Ê wallah Erê wala takip kir. Ses de takip. Ev camêre ku min takip nekim ben takip kin derd û sıkıntiyê xwe. Wazî ez kanim peyra carekê li min bigere. Video zaf xweş Ez peyra biştexlim. Video mezê neecibê soz û çi bixwaze zê bêj dimo. Sozan sozo. Ya video min zaf xweş e. Telefona wê bide min ez peyra biştexlim. Ez ê rojekê bêhna ka niha ecele neke. Xwedê Ez ê rojekê bêhna xwe re pê biştexlim. Gelekî xweş in. Video min heyat nabe ez xwazim ama wilo camê ji xwe re bikenin dinya mirina. Örjeke te hebû de de lihane destê te de bû te dilda te tişin got ew got nema te bîram. Ma paylaşmış jî kir Xwedê ew. De baş e. Ya wa bu lanê muşê bixle şuşê yadê were belaş yadê were were yadê. Me de gelî temaşevana ev tecrübeke. Tecrübeke ku halo. Xêr bû Seyda xêr bû. Ya zilameke dibê jina min her roj mala bavê xwe û dixeyîdê mala bavê xwe mala diya xwe û her roj çima min cem mala diya xwe. Attım. Pîreka got mezina mezina pîrekê got bişuxulin. Ew hevalê me ya hevalê me. Pîrekê got şuxulker be. Seyda. Hene maaş bistînin, hene tekstîla, hene sekretara û hene bibine sekretar û bibine memûr û bibine perelî maaş. Wellahî ew keçik, ew pîrek kêrî jinîtiyê nayên ji mêrê xwe re jinîtiyê nikarin bikin. Ji zarokê xwe re dayîktiyê nikarin bikin. Zozan Û ji mala engelemîş xwe kir. re xanimtî, xatûntiyê nikarin bikin. Ewana serê sibehê jinka got derkeve hê roj derneketî herê tekstîlê herê fabrîqê herê vir û memûrtiyê bişixulê. Êvarê jî betlandî betlandî werê malê û bi makyaj û dermankirî bê û herro bi zilama re li wê di ser wî îşêrî bi zilam ne dîne re rabê û rûnê civatê bike ew ê ji mala xwe sar bê wê ji mêrê xwe sar bê Axlebê vanê ku jinê wa dişixulin wellehî jinîtiyê ji mêrê xwe re nakin dev ji mêrê xwe diberdin. Êdî gelî mêra nehêlin ku jinê we bişixulin. Bila jinê we neşixulin. Bila nan û pîvazê bixwin. Nan û pîvaz bê û bila pere pîrekê we du quruş pere newênê. Pîreka we bila li malika xwe bê. Bila li mala xwe bê. Guhdarê mala xwe bê. Guhdarê zaroka bê û deriyê we vekirî bê. Temam. Û bila Ew nan û pîvaz bê. Lê welehî got we jina xwe weşiyan de îş û filan û pere û mere ketine berîka wê de. Ew jinîtiyê nema ji we re dike. Axlebê wan wê dev ji mêrê xwe diqerin û diçin pey yekî dî dikevin. Ah. Seyda selam aleykum ka bêna xwe piçikî fereke Seyda mêvanê te hatine ji kekê Rizgarê Midyat Pazarcılar. Hevalê Ruzgar. Seyda. Ruzgar Kerem ke Ruzgar. Seyda wê roje mesela şîrê hebe û çi bê tu dîsa nabêjî. Wala deka dev ji mesela şîr berde lo ma ev we safî nekir we fêm nekir ya bi çawa çêbû lo. Wala Seyda me fêm nekir ka dîsa bize bila xêra te bit. Wala deka dev jê berde lo. Ka tiştekî dî dosyeke dî veke dev ji wê dosyayê berde. Tu xwedî ki tu bêjî Seyda. Ya deka bi xatirê te. Hevalê bazarciyê bazarciyê Midyatê bi xêr hatî bazarcî. Dosta razî bê rehmetê bavê te çawa yî Seyda? Baş in canê de sax bê. Yadê ya ev gotina te gotina bê yadê. Keyfa min zaf ji vê gotina yadê re tê. Ev nesla niha nabê yadê. Dibê da. Keba cakê ji me re bêjî. Keba ke ji me re baka cakê. Anê. Ka bake bê yadê. Yadê, wa yadê, were erzanî xwe li vir danî, neçina tara wiyalî me çû malê Hecî Qedrî anî yadê were belaş. Xatîka Eyşanê va xirader re meydanê bes re dikanê were bazarê yadê were. Heciyê amanetê qencî yadê were li hanê mûşê bixre şûşê. Belê. Min got cana tu tê bazara Kerboran jî. A, ez her kêrî têm. Ez her sebt têm. Her bazar tê. A. Walayi min ez ne ji exlaqê min ez naçime bazar. Ez naxwazim herime nava bazara. Hemû hemû pîrek Meze tu bakê tu bê yadê tu bakê pîreka. Meze ji pîreka pê ve kes nayê bazarê. Ê di nava wa pîreka de ez eyb dikim olim. Meze tu bê yadê û Eyşanê û Hemû hemû ez bêjim Hemîd ez ê bêjim ka ku Hemîd. Seyda ez naş Erê yanî pîrek in. Na rê yadê rê xweş e kêfa min zaf ji gotina yadê re tê. Ez bê Ev mîtkûn mîtkûn mê ez ev mîtkûn xebera ne xebera bikin. Na na deqekî xêra bê bavê xwe xebera berdewama kî çi bêje bila bêje lo. Ez ê sadece iştegalîkê bêjimî ev mîtkûna te got ya te got mêrê kira nizanim çi. Ez xebera nakme kesî got xebera bikme kesî ferqa min û te jev namînî. Vê ji bîr neke û berî got xebera bikê pêşî ciya xwe em hemû şixul namûs in pêşî ciya xwe xwê xwe bê çilo yekî ştegalî gote te zora te çû gerek te jî eynî wê ştegalî werê ber çavê xwe xebera nekê. Rast e. Ez Eyda Haciya va ez vê TikTokê de ma min heta niha dilê kesî nehiştiya Min xebereke nexweş negotiye kesî. Însanê ku li vîdeoyê min dimezênê heta niha wellahî Leyla aleykum selam tu bi xêr hatî. Însanê vîdeoyê min jî mezandiye hemû ji eşqa û ji ken derketine. Ez dibînim xebera dike ya înê a pûl e. Gelek car min re gotiye Muhammed tu jî xebera bike de ya îna Na na xeber na na wala. Deqekî müsaade ke Seyda ez xwe naxime wê seviyê be gurûra min Zilamtiya min ştexaliya min hebe hêjaya malê dinyayê hemû tişt ne pere ye ne yüksek e ne ya îna. Ê min fayda min ji însan here ya. Ez rastî dibêjim. Min dilê kesî jî neştiye û ez nayêm Ew zarokê koçera got wa zarokê koçera di dirajê wa ha ew çiqa xweş. Digo qubanê kuşbûtî. Nêzan bê kengî daweta. Êdî koçer têne Midyatê lê zaf koçer nayêne Kerboran. Koçer zaf li Kerboran nînin. Erê têne Midyatê wa rast e Midyatê Hezexê. Têne wa diram. Na na xeber mezena. Meze tu wa fenomenê TikTokê dibînê. Hemûyê me kurmancana. Wellahî fenomenê tirka wellahî xeberê fehş û çepal nabêjim. Ev fenomenê me yê TikTokê ji ewretê jin û mêr pê ve ji wêya pê ve ti Tamam tiştî Hamid dî tamam. nabêjin. Mesela navê ya xwehê me hene, navê wela pîrek li me guhdarî dikin. Mesela ana di vê canlı yayînê de Ser çava rû navê wela pîrek hene, keçik hene, cana xwehê wa hene, xatîkê wa, metkê wa, keç apê wa, keç xatîkê wa, keç metkê wa guhdarî dikin. Ya û fedî nakin, heya nakin ji ewletê jin û mêr pê ve navê ti tiştî dî nabêjin. Ya û ê tirka welayî fenomenê tirka wa xeberê pîs û fehş nabêjin. Ya û eleqê min kesî nîne. Rast e Kanê Seyda. hata yayîna wî jî serçava ê nehata yayîna wî jî serçava. Erê. Bes li bes kes xebera nekê me. Go însanê xeberekê Zanê bidê Az kerem ka bibêje. Erê. Hesabê de zanê bi xwedê me însan zanê vê TikToka hingî şiklê însana hene min zêdeyî milyarek însan tê de hene. Tu bikê nake her serî jî her serî jî nabe yek. Îro mesela îro mesela însanê gotine vir de her yekî çeşît ferq însan hene. Lê mixabin gerek em Kurd yanî wilo em civatekî vekin civateke wilo xweş bi danûstandin bi bi hal û gotinê xweş ne bi gotinê xebera. Va Şexaliyata şekir bê sebitên kurmanc nabne tiştek. Ez rastî bêjim ez kurmanc im. Ez heta mirê yek kurmanc me wek yeka kurmanc nabê du. Çünkü kurmanc çê biro Xwedê ke goştî hevdû ve kêrê levdûxin, xayintiyê levkin, çîkê levkin. Kurmanc nabê gavê be kes edebê kurmanc haliwane. Cevre naxwazin. Ez te Şane rastî Muhammed bêjim. nehem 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 mike nehem mike zû Ibrahim hinek hena Abi ê Xwedê camêr Yusuf zehf in Serî rastî Sara. camêr jiyana ê ne camêr jî. Ya ê camêr hene, ê Abi camêr ca hene. Yusuf İnsanê camêr hene, insanê camêr hene, ê ji xwe fêt hene, ê çîk hene. Ama 80% insana xayintiya insana dixwazin. îro Bir dakika arê ki abi ez ê tek ez ê vê ji bêjim dorê dim Bilbili abi iştigalata çekil bezi tek me insanı ki kurman me insanı ki kurman xani ki kiri araba ki xod kiri dibêje bi vî sabdûrî hezre bi vî sabaviye pereçkuani bi vî sabaviye pereçkuani nabe ola ser xêrê bê ya camê çê bro şuğulê nizanim çi ama yekî dî bê rexê tirka bê Hesûdî ne. Rexê Tirka bê bê haylos to qomçu wala ser xêrê bê cîra nizanim çi vir de vir de. Ama li vir newlê. Ya sebeşa firoşim min perê kesî nexwarina. Elhemdê Xwedê şikir min milyon ke kesî haram nexwariya. Min diziya qetiye nekiriya ez helalî ez karim çi bifiroşim. Wek firoşim jî ez fêd jî nakim. Ez karim şebeşa bifiroşim ez karim petîra bifiroşim ez çi bifiroşim ez hemû çi bifiroşim. Saat hoş Yeter ki be perêm helalî bin Xwedê jî zanî bê min tiştekî bin. Saat hoş. Keke Yusuf kat kerem ka? Keke Yusuf Selamu xêr hatî. aleyküm. Sabe xwe ji were zî Aleyküm selam ser çava. Ser çava Seyda çava baş. Ser çava. Ser çava rat Yusuf. Seyda heske heske dibijit xeber dibijit ha çu wala. Kerem kam. Çu Seyda wala niza çima şer ala internetayê de pirsgirêk hebû. Heval û cagê demê em ê dubarakî de ber kekê min diya ji me re kekê Muhammed ber ji me re tişt nabêjî. Em em ê em dîsa ev kesê di vir de em rica dikin şû îro diyê me xwişkê me hemika hena kekê Muhammed kekê Muhammed deqe gavê min bibûre min ştexaya de bi şekir sekina îro bere çi kes bê çi însan bê diyê we xwişkê we ê me hemika hena. Yanî îro em xwişka û dayika em deyne ser serê xwe. Çunkî taba ku dayik me re dibînin Ti carî em nikarin keda wan erkê vegerin. Yanî 100 salê dî jî em behsa wan bikin em qenciya wan navegerin. Vê ji bo wilo em rica dikin ev kesê ku xebera dikin bi rastî yek nizane sehte hesab in jî yek nizane bê çi kes in. Heke rast e wilqasî hûn bi aqil in wilqasî hûn jîr in bêxeber bi diyaloga bi gotinê werin werin munaqeşa xwe bikin rexnê xwe bikin bê ev xelet e ev rast e ser çav e em jî em ê li we guhdarî kin em jî em em jî yanî em em nezan her yekî li gorî qeweta xwe zane her yekî li gorî qeweta xwe zane cewaba xwe bide îro ez ne seyda me ez ne profesor im seyda jî hemû tiştî nizanê vêca ama bêxeber bêxeber seydayê we girê ama gon werine yanî hûn xebera sihêfa bikin ê we avêjê jî heqê wî jî heya ji berê gon xebera bikin aîla xwe bifikirin xweyê xwe bifikirin diyê xwe bifikirin yanî eyb e bi rastî tiştekî her nexasim da me kurda de gelekî eyb û nagihine ti devera yanî ev xeber ji me re jî hûn bêjin heta sibê jî nagihê me yanî di nivîsandinê û nivîsên Hûn ji xwe fêr dikin. Vêca ji bo wilo em dîsa dubare dikin ji yê di vir re û kekê Reşîd tu bi xêr hatî kerem ka. Hevalê Reşîd. Selam aleyküm. Selam aleyküm Aleyküm civara. Çawan? selam. Aleyküm selam. Xudeş te Aleyküm razî. selam ser çava. Ma lewle min diyat Muhammed bira. Çawa baş î? Baş ne sabi. Valla Seyda pirsa min tune ne bes ez dixwazim tiştekî bêjim ji Müslümana re Baş. ayetkê bêjim. Pêxemberê me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dibêje belliğu anni welew aye. Dibe ji ber min ve dawetê bikin heta ku ayetek bêjîn. Belê. Ez jî dixwazim ayetekê bêjim. Baş e, Xwedê zehf Teala qenc e. Quran Xwedê Teala Quran de dibêje ew her kesê ku dibe ez Müslüman im lazim e vê ayetê fehm bike û pê yanî pê bişoxile. Xwedê Teala dibe wema kana li mu'minin wela mu'minatin iza qada Allahu ve rasuluhu emran en yekuna lehumul xiyretu fi emrihim. ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Yani Rabbil Alemin dibêje dibe ne ser kêfa insanekî Müslüman e, çi jin bê çi mêr bê ku bi ya min neke. Çi di Quranê de heye her kesî dibêje ez Müslüman im. Bêje na yani İslametî ser wî diçe yani ne Müslüman e. İnsanê ji Xwedê Teala re ji pêxemberê wî re bêje na. Em mecbûr in bi ya Xwedê bikin. Gelek Kurdê me hene û Ereb jî hene û Tirk jî hene yani vê ayetê ser re derbas dibin dixwînin jî Quranê ser re derbas dibin li ser nasekinin yani. Ê daweta min ji xelkê re yani ji ji her kesî dibêje ez Müslümanan re ser ayeta bisekinin tefequhê bi dînê Xwedê bikin û jê fêm bikin yani. Rast e yanî gava Allah û Resûlê wî hukum qerarek dan zilamekî ku mu'min bê pîrekeke ku mu'mîne bê çênabê ku di wî îşê xwe de bi ser û dilê xwe bin û ew tercîhê bikin gava bêemriya Allah û Resûlê wî bikin ew ji rê derketina bi rê derketineke dûr. Gava Xwedê qerar da îdî gotina me li wê dê xilas. Semî'na wa ata'na. Divê ku em bê me bihîst û me îtaetî kir. Ma tiştê tiştê en önemli yani tiştê muhim di heyata insan de çi ye dînê wî ye. Yani em bimirin Xwedê Teala ji te ji te napirsê tu tu Kurd e, tu Ereb e, tu Tirk e, ji te dipirsê tu îmana sê sual tên pirskirin, sê pirs. Dibêje men rabbuk, ma dînuk ve men nebiyuk. Sê pirs. Te vê sê cewabina dan inşallah îşê me rê baş bê. Belê. Aynı mesela tişkurê hevalê Reşîd tişkurê. Walla ji Efrînê me ez Kurdê Sûriyê me. Ser çavare ehlen ve sehlen. Ê baş em dixwazin cana te hal û welê te ayetina bêne bîra me ava mesela ev ayet tanî bîra me suretê Ehzab ayet 36 ayeteke zaf balkêş û xweş e Xwedê xêra te qebûl kê. Xwedê te jî qebûl kê silav ji heval me hemiya re jî inşallah. Xwedê ji te razî bê. Silav peyda Xwedê ji te razî bê. Ser çavê min re ehlen ve sehlen. Belê. Ev hevalê İrfan. Hevalê İrfan kelam kem. Na abi Hevalê İrfan. İrfan. Pirsevî İrfan abi Pirsevî İrfan abi be be pirs bêje zê iştigalîna bêjim de zê derkevim. Hevalê İrfan kelam kem. Dawiyê peyve. İrfan. Min got min biskanê videoya te dî. A ji bo te got deqa û tu vir döme wan. A ji bo we pirsek me hebû. Belê kerem Mesela kem. te got heram e wanê zemanê berê çê dikirin. Wana yê ça çê bibe? Ew jî heram e. Yani ew deq heram e. A insan tobe bike, ha tobe bike, poşman bibe, Allah Teala gunhê wî efû dike. Ha tobe û pişmanbûnê berde, Mela Sebrî tu nas dikî Qiziltepe de. Erê. Ha. Ana val canê me heye û rehmetlê kalkê man pîrka man canê wan jî hebû yani li dismistê wan hebû yextiyar bû zamanê berê çê kiribûn. Mesela çûn jê sewal kirin û mesela got ne heram e Go guneh e, go bela te zerar dayî canê xwe vir tu wê de go Kuro gunehê ferq wê nîne heye. heram û guneh e eynî tişt e. Heram û guneh Heram ne û eynî guneh tişt eynî e. tişt e. Yanî guneh e yanî heram e. Heram mane yasak. Yanî Guneh Xwedê û Pêxember gotiye neke. guneh Êdî ayrî însanekî ku carekê kiribê mesela kir û niha poşman bû. Poşman bibe tobe bike Allah Teala wa gunehê wî efû dike. Wala sadece pirsam ji bo we û te got heram û du qatê Na na anê destmêja te jî çêdibe lewra ser goşt perde nagire ew boyax dikeve nava goşt de û destmêja te jî çêdibe mêja te û cenabetiya te jî ser te radibe lê belê gunehekî bi serê xwe ye îdî tewbe bike Allah Teala yê wî gunehî jî efû ke înşallah. İnşallah inşallah. E tamam. Erê. Yani sadece pirsam ji bo we ya bû işte sewal kir. Belê belê. Ha tewbe bike înşallah Allah Teala wê efû ke. İnşallah inşallah. E tamam. Ser çava oxir bê. Belê. Dilbirîna Avalê dora bariya Avalê Dilbirîna Muhammed. dora bariya Mesela me Seyda navê ne ji bo îşekî însanekî xebera bike eleqê min ji kesî nîne yani mesela min ser xebera ye Belê. zilamtî ne bi xebera ye yani ku Rast e. xebera yek bike kêfa min ji xebera re nayê yani her kes fikiriye yê hineka kes nakeve tirba kesî de ama însanekî ku xebera bike yani be pêşî aîla xwe bifikire wilo fikire be pêşî aîla xwe bifikire wilo Rast e. bi xebera bike Heta min xeber nekirine çimkî însanekî xeta nîne. Mesela vêga seydayê jî xetayê te jî hene ez rastî bêjim. Ez însanekî çok bêjim û xetayê min jî hene ê Belê. dilbirîna bê jî hene ê İnsan însanê bê bê xeta xeta nabê. nîne. Tamam. Erê Muhammed Dikarê Midyat dikarê xeta pazarcılar nema bêjê mesela em zanibin xetayê xwe deqene em wa rast bikin. Seydayekî pirsi kiriya zê em ê deqekî berdewam bikin camêrekî pirsi kiriya Hamid Hamid Saruhan çend cara dibêje dibê Seyda dibê te şevî dî te dayînê de şebeş xwariye û pîrek hal gîl te meyzan diye ba ne gunah ya. Çend cara dibê bêje bêje min wezê bêjim. Ha. Wala min ji bo min ji bo ayet em li ser wê îbret bistênin me behsa ders û îbret ayetê Allah Teala kir. Niyeta min ne ew e ku ez reklama wa bikim û ez virçî we bikim. Ez niyet Bêje kerem ke mena. Bêje bêje. Niyeta me ne virçî kirin bû niyeta me em li ser ayeta bêjin. Ama mena qusûrê ne ji vê geştexeliya de qut kim. Tiştê gihan Bêje. jê ya Dibe însanekî ku mesela gerek mesela yek xwarinê tiştê wilo paylaşmış neke devera de. Dibe ev jî guneh duruma hemû însan e ne weke ya ve. Ev jî heye. Dibe însanekî mesela niha wereng bêjim ez xwarinê bixwim gerek ez canî ayne de nekim vê hereketê. Belkî duruma însana nîna. Ya de te bikî belkî duruma min e bê. Yani vê qoniyê de yani tê xetalî seyda. Yani got şebeş bixwê malan te mezênê û reng bêjim. Kurum şebeş nexwariye lo kurum nexwariye min şanî kir. Min got mezene Şebeş îbret. şebeş xem nake lo. La abê me her şey kalo heye. Ez ê her şey kalo bêjim. İnsanekî ku mesela orek bêjim belkî duruma min hebe ya te hebe. Ya te hebe duruma te hebe ya min hebe. Orek ez bêjim. Ama li vera tiştekî bixwim dilê te çi ye? Gulê te dikeve stoyê min de. Çünkü ez ber çavê te dixwim. Goz vê hereketê nekim belkî dilê te Ne ne çi ye, şebeş şeb Abi gotişine dî mesela min xebera te lo kebab. Mesela min ser hemû tiştî ye. Ne ser şebeş tenê ye. Belê belê. Rast. Yani yek Heval Seyda çima hevalê guneh Seyda çima hatî. lambê pê naxe. Seyda çima Selam tariyem te aleyküm nabîn Seyda. çavê te dinanê te tenê xwe yad kin. Ka te nîgê Aleyküm selam. mecbûriya te mecbûriya asê ke Naxwe Seyda weka lambê. weka va zenciya weka zenciya reş û diranê min Ke welat Seyd aha talib çikî xwe yad kê. Deqeka bê Birayê Kerem ke bira got bi xêr hatî. Xwedê ji te razî bê. Ama Kêfa we çanem baş in inşallah. Baş in can sağ ol. Xwedê gelek spas ma got tu jî baş bê tu jî bi xêr hatî keko. Baş in Xwedê ji te razî bê. Seyda min ê derheq van krîpto paraya de çend pirs te bikira ka helal e ne helal e. Wala ne helal e. Seyda yalnız binê ev krîpto faîzê nîne ji te re wê jî me em zanin faîz heram e. Ev ne faîz e ji te re Wala wê ne bêjim ne caiz e ew jî qeydê weke borsa qumarê ye. ye. Erê Xwe jê dûr ke. hinek tê de ne wisa. Seyda Erê vê erê kesê çi wala halê bêjim. Çima perê TikTokê heram in? Ana perê TikTokê Min helal jî negot hene heram jî TikTok hene. birayê min. Na Min na negot TikTok krîpto. ez iştegaliyat ev şekir bê Kripto. kusur iştegaliyat xwe kir. Cara camêrin bêjin bê perê TikTokê heram e. Yani ez bê ma çima heram e? Mezene Çünkü bu camêr mezene vêka tiştekî dilê xwe bişkênin, tiştekî dilê xwe bişkênin, ez vê heram nabînim. Ama gozan bi zorê xwe bişê min vê bişên, ez vê heram bînim. Mezene erê ana ê TikTokê han hal vê dirê em tiştekî qenc dibêjin em we azad dikin me tiştekî heram û guneh me negotiye û em parsektiyê jî nakin em nabê bişêne bişêne haka ji ber xwe mesela vaye dilbirîn ji ber xwe şiyan ji ber xwe şiyan ê ne guneh e lê wextê ku ez bê heydê bişêne bişêne ez jê bixwazim avayê dî dibê çi? Ya mesela min ez ser o çikê ez bêjim û ya dua jî kêga divî camêrekî ezîz gote min digo Muhammed ma deqekê şikayê bîm dane bê derû ya giyaz kirina camêra Ha min ji hemû re şiya û helal bê jora. bê bê la bê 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 ma dikengî tu bûya alim Em ê jî ji Seyda re seyda bişînin. seyda dikê. Tu dersê dê Seyda abê ez dersê nadime kesî. Însanekî ku vê gazî xetanî bim, însanekî pênc salî werê şîret elmikê ku min ji riyan vegerênê jî mecbûr ez biyayî kurkê pênc salî ku mezin nebe weleyî biçûk ez biyayî nakim. Însanê bê Rast e xetanî birêm xetanî heye dibe aqila xedmeta xwe şekir dibirim xetayê Seyda çi ye? Min wî meraq kir. Ê? Min got min vî meraq kir xetayê Seyda çi ye te got ku xetayê wî heye. Xêra xwe dikarî ji me re jî bêje. Ne mesela min kêkadî Seçan Hemîd. Dilbirîn abê got ku şebeş diyayînê de dixwar. Yani ku yekî wî yorumê ya kiribû ku pîreka hakî Rast e. xwah kema got dîtiya belkî dilê çûbê min got însanekî got Ew çê mesela rast bes e. diyayîna ne xwarinê wa nexwin. Ez halo difikirim çima ê mesela Ey belkî ser dilma wê qenaate min ê ku heye heye ê ku tune. İşte ama bi xelet me însanekî naveke belkî duruma min nebî. Ya di duruma Rast e. camê nebî. Ya belkî duruma te nebî. O rek ez ê xwe te bêjim. Min te Duruma fehm te kir nebî. birayim. Erê ez bir Aqilî xwarinê di bixwim koniyê ez de. bikeve ser de te bibînê gunhê te keve stoyê min de jî. Usane usane. Seyda mala Seyda dava kesinlikle kripto haram e. ya Bele bele. cemê Brago ê banî navê xwe degîşke lo S J K J Bo G L Abi ka wî navî degîşke. biye sîro mihleta wî heye lo. Çênavê. Ha. Yoksa em lê degîşke. Navêm Hüseyin e. Navêm Hüseyin e. Çav kek Hüseyin. Xwedê ji te razî be abi. Sağ ol seçam. Memo Memo Brago niha Ege sen gonj o zaman hapse bavên bizav ner gora te. Ya tu jî wer kerem ke brakim tu jî wer fikrê te hebe wer tu jî bêjî wer tu jî em vê de ji xwe re dixebera tiştan her yekî li gorî qeweta xwe li gorî fikra xwe Selam dixebera aleyküm. tiştaxilê. Aleyküm selam. Aleyküm Seyda selam. camêrekî ji pirsêr vê derê tu jî karî bi cewaba bidî ez jî karim tu lê bide ji te dixwazî. Aleyküm Dibê selam. hoz hocam Ayaz merhaba bira tu bi xêr hatî. Dibê Merhaba hocam Dilbirîn. serçavên birako dibê berî İslamiyetê înanca me çi bû tarîxa me çi bû me dikarê bêjî. Zeytûn X gotiya. Tiştekî pûç me ne tiştê. Seyid Seyid Na te qemera Müslüman şû qulmandiya. Seyda Tam deve na gediye Müslüman. şerbe sanki. Cem Seyda derenga nikay dengê xwe dê Sinan Ayaz kî bira rastî dibêje? ji ber. Sinan kî rastî dibêje? Dilbirîn mezaf xuz gumcana pevra bişeğlin îro îro nasîb îro bû. Çavêm nî ser çavêm. Şahî başî. Go xeberê çep û weke Seyda gotî çep û fehş û tehl nebin xem nakê. Ez hayatê de xeberê teh hiçbir zaman ez nabêjim. Ez ana heneka dikim em welatlî hevin û cem me gerek tiştî hev nebin. Kesinlikle ne ahlakê min nînem zilam bavê zarwan ya. Ê Xwedê zarokê te ji te re bihêlê ê vê cemaetê tev de yê di vir de. Eyvallah Xwedê ji te razî be. Ya zanik elika dî zanê ez nediket me çîkê de evê got be va ma şebeş xwariye ma mala nizam çar va çortetiye hal dibêjin boş şeğlin yani henekê xwe bînsan dikin tiştê hal û qala almış nekin. Ma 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 şebeş mala wî de nîne rasta yani. Ayaz midyat. Bagaliya te şekir bê. Mesela me ne ser şebeş be be çi bê. İnsanekî ku belkî hemû însan duruma însana ne weke heva. Tu vê ştegalê tu xelet te dibînim. Ne tu fêm nake tu fêm nake niha. Ew nake boşu boşu wê xeberê dibêje ez wê dibêjim. Ya Ew pirse a vê jê pirse ya. Seyda vê Na de zekê pirse. Ke herkes tiştê ku ne xeber bê. Ştegalê Yani te ser Seyda Emel vê de Karê Seyda ew Emel pirsê vê de bêjê. xeber nexweş dibêje ez dibêjim xeber nexweş dibêje qîma çîka xelkê nayî de ewla ewla şê henek pêkirinê dikin ew nakê te fêm kir ez wê dibêjim ha. Ma Niha gotiya Ayaz midyat. Niha mesela Goyek li vir sixêfa neke hemû kes karê fikrê xwe bêjê û hemû karê karê Rast. hemû tiştî bêjê. Asa tiştî cê wê ya. Seyda Seyda te qemera em gêj kirin Seyda wala te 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 hiş ku em bine weke şebeşê midyat pazarcılar. Ka em Yeter dixwazin te bîn alem dixwazin te bînê. Ayaz midyat Brahim dizanê çawa ye niha her însanek li gorî fikrê xwe li gorî pirsê xwe li gorî weke dibêje soriyê di serî nakê de normal e. Mesela îro belkî belkî aqlê min dikişêne ez bêjim te ez bê Ayaz navê çi ye tema şebeşa çilo ye mesela. Yani nayê wê manê ku tu ji bo wilo tu biçûçik bikê, tu bênê xwarê, tu rencîde bikê ji ber ku me pirs te kiriye. Belkî îhtiyaciyan bi wê cewabê heye. Belkî li gorî te, belkî li gorî te ew pirs saçme tê ama belkî li gorî me ji min re ew pirs önemli ye. Yani bere kî bê, çi şexs bê. Ferq nake ew yekê wê cewabê dê ê kî jî be, be bigihê cewaba xwe xêr bê, guneh bê, baş bê, ne baş bê. Yek ne pê kêm bê û ne yek pê mezin dibê. Yani çi tê de heye? Ma ne wilo birayim vê cê ji ber wê yekê tiştê halo nexe serê xwe de lo. Ya te bêjin birayim nehatin min behsê na. Ne hemî Saruhan pirsiya nekê. Ê. Belê wî Belê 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 kekê kekê Hemîd bû belê. A ve kekê Hemîd mezin ez fotrafî nakê dibînim yaşî başî nakê maşallah heya. Ma nizanê însanekî û qarşiyekî xwarinkê bixwe herama ne xweşika ne dirista. Ma nizanî rast Ya ne boş ya der jiya şu baş barda. Ya bi deqekê cara insan ji me piçûktir in tê şîreta elbet kin bê ev hareketa we yanlış e. Yaş maş vê jî denîna. Hamid Hamid Saruhan yani ez bêjim Hamid abi belkî nizanê abi normal e belkî tişt nedît bin min jî belkî nedît bin. Ev vê ştegalya xwe teheqsizî. Herkes kare vê hemû ştegalî bêjê. Neyse kam vê qoniya şibo şahsê kin careke dî aya skeko tu bi xêr hatî. Seyda tu ku dê elem te dixwaze elem naxwaze li me behsê ka were kekê min diyat ka ji me re çîk nabêje lo ka ji me re wayê te pazarê bêje. Muhammed ev ka ji me re wayê xaltike Eyşanê. Civata we dihesênim. Merhaba. Midyat pazar ji ka bêje ji me re hinekî. Abi ez pazarê ba niha bak derhelan bû. Ya Rabbi. Ya de wa de were belaş. Moderat hevalê me moderator vî vî camirê emrah blox bikin ewînakê engel bikin. Ne sadece sessizê temenî lê bixine engelê de. Ê tabi. Ayaz Kerem kaka ku tu xeber de ji me re. Midyadê midyadê nedir birî. Na keko xwedê ji der ji derve ez jûr dişîma. De baş e ser çava. Ser çav neyşin rahmetli Ez bavê te. midya pazar derîna ez kum zaten can em şena pazarê mî bînin. Midya pazar şerê taqî videoyî gelekî xweş in. Xwedê A ê gum sêr dikin hena ya xweş in. Ya dizanê ew bi rastiya videoyê ku mesela TikToka de gelek tiştê tiştê lo dûrî we saygısızî, terbiyesizî, xeber tiştê lo hat nema karê bikeve canlı yayîna da. Axlebe jî mixabin ev yayînê me yî ê me yî Kurda di dikeve wana kê de dûrî we heme bi xwişka û dayîka xebera dikin yanî bi rastiyek fihê dikê bikeve wa ê ez nema dikevime canlı yayînê gelek ev xwedê ji min re dişiyên jî ez naçim. Sê çar camêrhanê weke we Yek ji xwe re civatê bikê behsa dînê xwe bikê behsa dinyayê bikê jê xweştir nîne. Kerem kaka ko. Tu temiro nas kê temiro. Na wala nas nak. Na xwedê. Heyatê cem biqehwê. Ez wî nas nakim na ji ku derê ya? Ji midyadê ew jî. Erê min midya pazarcı gerek nas bike temiro temiro. Nas dikim. Erê bugüvay hatiye cem bugüvay ke tebeki zû ve nedît wezê fotoğrafı şahit dikim. Ez nizam kamera jî vekim. Ez ê nizam kullanmış kim. Bira ew kesê got bê bê İslam'dan önce inancımız neydi? Mezin ez ê her roj te re bêjim Seyda belkî ne rehet bê ne mümkün bê jê re got biştaxlê. Hazretî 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 Adem'den berî Êma İslamiyet bû Hazretî Adem peygamber bû peygamber çina ser riya tevhîd dînî ne tevhîd dîn jî doğru yola yanî riya peyxem riya Xwedê Teala ye emrê Xwedê Teala ye Hazretî İbrahîm jî Hazretî İbrahîm jî Yahudiya û Mesîhiya gotin wî digoya wî digoya Yahudiye İbrahîm Hazretî İbrahîm Mesîhiya jî digo filaha rabû Xwedê Teala ayet anî go ê gelê Yahudiya û gelê Mesîhiya go Hazretî İbrahîm ne Yahudî bû Ne mesîhî bû. Îbrahîm got ewnakê misliman bû, misilman bû ser riya tevhîdê bû, ser riya rast bû. Yanî yanî çi pêxemberê ku hatibê riya henîfa, riya tevhîda her eynî riya rasta, riya emr emrê Xwedê Teala ya ji Hezretî Adem ve heta roja qiyametê eynî ye û wisa ye. Ednan biraz saç avat. Diyar pazar jer kaç mara bişaz gel gişarî min dor neda û ez ya xwe bêdeng kim ez ê li Husên da. Mazê tiştalim. Em bêj nayê dibê Muhammed bûya yani dibê midya pazarcı bûya mela bûya nizam çaro. Ez naxwazim xeber were ser mal. Ro birayê min hak Xwedê bibûre ayaz bibûre keko Birayê birayê dirbirîn hakê Soriyat cevabet zaf tiştî xweşik bû mesela. Zamanê Hazreti Yusuf jî putperest hebûn mesela xelk putperestlere tapiyordî xelk digo digo Xwedayê Allah'a tapin te fêm kir. Ya Musa jî eynî ya Hazreti İsa jî keza eynî şekil bû. Digo Allah'a tapin te fêm kir. Wê saetê Xwedayê de İslamê. Gelê temaşewana înterneta me qut bû. Gelê temaşewana înternet qut bû. Gelê temaşewana dengê me nayê min. Em her du mêvanê ku xwe berdin dengê me nayê min.